Piştî rejima Esed deshilatdariya Şamê Heteşê jî ku zextên li ser durziyan kêm nekirin, piştî Swêda Kuneyt ra herî dawî jî li ceramayê durziyan li dijî êriş û zextên deshilatdariya Şamê derketin serhildanan. Xwepêşandanên li dijî deshilatdariya nihaya Heteşê ya Şamê ji roja yekem ve li Swêda, Cerema, Latkiyê, Tertus, Cebalî, Humus, Hema û Derayê berdewam in ji şeva borî ve veguherî pevçûnên bixwîn. Di pevçûnan de zêdeyî 138 sivîl hatin qetilkirin. Malên sivîlan hatin talankirin û şewitandin. Dema gelê herêmê li dijî êrişên hovaneyên Heteşê û komên çete yên girêdayî dewleta Tirk parastina xwe çekdarî kirin, Mît û Heteşê jî bi kordîne şaneyên Daişî çalak kirin. Her ku pevçûn dijwar bûn, Heteşê ji Şam, Hema, İdlib, Heleb û Dêrazorê li ser bajarên pera ve yên ku pevçûn lê jiyan dikirin êriş kirin. Çetên artêşa Sûriyên girêdayî dewleta Tirk ji Efrîn, Bab, Ezaz û Cerablusê jî hêzên xwe seferber kirin. Ji alî din ve jî agahî hene ku Wezareta Parastinya Netewî ya Tirkiye di ser deriyê Sînûrê Bab el Hewa re hêzên leşkerî şandine Sûriyê. Êrişên çekdariyên hovane li bajarên pera ve yên li dijî gelê Durzî Elewî hedef tên girtin, her ku diçe mezintir dibe, hate piştrazkirin ku planên êrişê ji alî Mît û Heteşê ve bi hev re hatine amadekirin. Li gorî agahiyên ku lêkolîn.org bi dest xistine di hefteya derbasbûyî de ya Sibatê de li Konsolosxaneya Tirkiye ya Şamê di navbera rayadarên Mîtê û fermandarên Heteşê de hevdîtînek pêk hat. Li gorî agahiyên lêkolîn.org rayadarên Mîtê di hevdîtinê de ev ferman dane fermandarên Heteşê. Heteşê divê serberiya xwe li ser herêma Swêdayê û bejahiya wê pêk bîne rê li ber belavbûna durziyan li herêmên din bigire. Di heman demê de alozî çê bike ku pêwîstî bi destwerdana hêzên ewlekariya giştiya girêdayî Heteşê li herêmê hebe. Piştî civîna Mîtê şaneyên Daişê yên li herêmê seferber kir. Mîtê çiraya kesk ji êrişê herêmên ku Durzî Elewî lê dijin bike pêxist. Bi vî rengî bingeh hat amadekirin ku hêzên Heteşê destwerdan û êrişê herêmê bikin û hebûna Daişê ji xwe re bikin hincet.